ev çi demokratiye? Delale poz bilinde çeleng û şemşatiye, ji kuştina dilan re porxurt û jêhatiye. Gezî û bisk û ebrû, şêr û piling û xwînxwar, be kalorya pêreye, ji xwendegehê hatiye. Ramûsanek me jê bir, wê dil ji min bir û çû, min lê nerî û got tew, ev çi demokratiye? Êzîdiya ji torê zû awirek ji min da, got xuyayê çikûsî, xuyaye boşatiye. Min got çi rate dil bir, dilovanî nemaye? Got karê şo xuşenga, talan û berbadiye. Min got te dil ji min bir qena, maçek bi min de. Bû tîqtîqa kenê wê got ka çi bi te hatiye? Ji nû bezî me desta, rengê hejar û mesta, sed maç me bir ji lêva, şêrîn û nebatiye. Awir vedan bikin got demokratî wisa ye? Min got belê efendim, qatek bi sed qatiye. Kenî got rast e seyda, 30 sal bû cegerxwîn, li te pîroz e ev maç, te dil jê re patiye.